بردفکê bi navê Wezareta Derve ya welatê Tirkiye Hamî Aqsoyê eşkere kir ku hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî lîsta navên xwe ji bo Komîta Destûrî radestî şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Stîvan Dîmistûra kirine. Aqsoyî di heman demî de dazanîn ku lîsta navan pêncî kesî li xwe digire û hikûmeta Tirkiye bi şêweyekî nivîskî piştevaniya xwe ji navê ku hatine pêşkêşkirin ji bo Dîmistûra daye diyar kirin. Li ser lîsta Komîta Destûrî ya ku ji aliyê opozisyona Sûrî ve hatiye pêşkêşkirin ji bo Dîmistûra, nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê di şanda danûstandkar ya hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî de Hewas Egîd ji arkêrê eşkere kir ku ev e demeke kar ji bo pêşkêşkirina lîsta navên Komîta Destûrî tê kirin li gorî biryara Encûmena Navdewletî 2254 û serbar kir ku hebûna Kurdan ango enekesê wê ji du aliyan ve duê şandê de hebe. Enekesê wekû endam di hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî de her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê wekû laşeke serbixwe wê bara wê di Komîta Durustkirina Destûra Paşeroja Sûriyê de hebe. Hewas Egîd şirove dike û dibêje ku 10 koalîsyon hene û enekesê yek ji wan e û wê bara wê wekû koalîsyon hebe di heman demê de dibêje ku desteya danûstandkara Sûrî ji heft platforman pêk tê û li ser binamaya rêjeya her platformekî wê nûnerê wan di Komîta Durustkirina Destûrê Sûrî yê Paşerojê de hebe. نسبة اتفاقا نابينا موادة يعني 10 ائتلاف هنا ويك أكيد ناب ذهبي ووك أنجماجي مكون هبونا خفت مكونات وتقسيم بينسا هل يقول هبونا خوي الهندري هي آطفال Têzanîn ku biryara durustkirina Komîta Destûrî Sûrî di danûstandinên Sûd çî de bi garantiya her yek ji Rûsya û Îran û Tirkiye hatiye standin.